Belê dona pêr hêzên Sûriyeya Demokratîk daxuyaniyek belav kir pê re belge jî belav kirin dîmen û wêne bûn têkildarî êrîşên ku ji nuqteyên hikûmeta veguhêz a Sûrî li dijî yekîneyên hêzên Sûriya Demokratîk ve tên kirin li wê derê dron hatin xistin ji wan hinek dîmen hatin weşandin. Di encama van dîmenan de derket holê yê ku êrîş dikin çeteyên biyanî ne girêdayî DAIŞ'ê ne û ji çeperên hikûmeta veguhêz a Sûrî êrîşî hêzên hêzên Sûriya Demokratîk dikin. Do jî rêveberê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhat Şamî ji televîzyona me re axivî. Di vê derê de behsa rewşa dawî ya li bereyên şer kir û di vê derê de diyar kir yên ku ji çeperên hikûmeta veguhêz a Sûrî êrîşî hêzên me dikin, şerê hêzên me dikin, DAIŞ'î ne. Li wê derê gelek şer û pevçûn çêbûn li cebha Dêra Zorê beriya demekê helbet ew şer û pevçûn çêbûn beriya wê li xetê Şêx Meqsûd û û em bêjin Eşrefiye êrîşî gelê me kirin, êrîşî hêzên esayîşê kirin. Niha helbet vana wek bijare yanî bi taybetî ji hinek tabûrên Dixwaze esas wan komika li dijî me bişuxulînî ji bo ku karibe hinek tawîza ji me bistînî yan jî karibe em bijin hinek pirsgirêkê ewlekariyê çêbike. Lê di encam de niha kesê ku li beramberî wê em şer dikin komên DAIŞ. Ev baweyekî belge niha ketiye destê me de û me ji bo raya giştî ya cîhanê jî belav kir û esas Ew belgê ku me belav kir û gelek raporên îstixbaratê ên navdewletî û gelek raporên ê em bêjin navendên lêkolînê stratejîk ên li ser asta navdewletî ku dixebitin, belgeyê me û raporê wan niha êdî hevdu temam dikin. Yanî ewana berî berî digotin yanî berî digotin işte helbet hinek pîvanê zindîkirina DAIŞ'ê hene yanî ji bo ku tu DAIŞ binirxînî DAIŞ Çawa zindî ye yan DAIŞ çawa xwe zindî dike hinek pîvan ber çava ye yan hinek meqayîsê wê hene yan yek helbet asta çalakiyê ye hejmara çalakiya dema got zêde dibe wê çaxê tu zanî DAIŞ zindî dibe. Duyemîn em bêjin belavbûna xwe yê cografîk yanî dema li Dêrê de êrîş çêdibe li xeta Dêrhafir êrîş çêdibe li em bêjin Li derdora Reqa de êrîş çêdibe. Evana dema tu tînî berhev bejahiyekî coğrafî dem berfireh heye ku tê de DAIŞ dixebite. Siyemîn helbet ku niha bi taybetî jî hêzên îstixbaratiyê navdewletî li ser dixebitin beriya niha jî yanî ji bo rejîma Be'es jî digotin digotin alîkariyê bi DAIŞ'ê dike an jî çavê xwe jê re digire. Niha ji bo hikûmeta nû jî ya li Şamê helbet xalekî xeternak ku niha hêzên navdewletî taybet saziyên îstixbaratê û saziyên navendê lêkolînên stratejîk li ser wê kar dikin wek pîvanekî zindîbûna DAIŞ'ê esas digirin dest têkiliyên DAIŞ'ê bi hêzên dîtir. Yanî DAIŞ çawa sûd digire ji derfetên hêzên dîtir? DAIŞ çawa wek şebeke kar dike? Yani niha DAIŞ êdî nema wek.